Şandayê Netewên Yekgirtî bo Sûriya dibêje ku Sûriya di rewşeke hestiyar û metirsîdar re derbas dibe û her hêz û grûpeke çekdar bandorê li rewşa Sûriyê dike. Giyer Pederson şandeyê taybetê Netewên Yekgirtî bo Sûriya ragihand ku 5 hêzên sereket di Sûriya de hene: hêzên Amerîka, Rûsya, Îran, Tirkiye û İsraîl. û her hêzek ji van hêzan bandora wê ne bi tenê li ser Sûriyê heye, belkû li ser cîhanê jî heye. Pederson got ku pêwîst e ev hêzên ku di Sûriyê de hene hemahengî navbera wan de hebe, da ku rûbirûbûn navbera wan de durûst nebe, ji ber eger rûbirûbûn durûst bû, wê demê ewlehiya navçeyê bi giştî wê têk biçe û ev çend bandoreke nerênî li ser rewşa Sûriyê dike. Derbarê beşdarbûna çekdarên Heseda di danûstandanên navdewletî de ji bo Sûriyê, Pederson got ku heta weke niha biryar nehatiye dan ku çekdarên Sûriyaya Demokratîk beşdariyê di danûstandanên navdewletî de bikin. Şandeyê taybetê navdewletî ji bo Sûriyê got jî ku ew kar li gor biryaran navdewletî a 2254 dike, ji ber ew biryar tekeziyê li ser muameleyê li gel rejêma Esed dike. Ji dema ku Giyer Pederson şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê li cihê Stîvan de Mistura dest bi kar bûye û hewl dide li gel tevaya aliyên Sûriyê civînan encam bide. Ew jî da ku çareseriyekê ji krîza Sûriyê re bibîne.